الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan heqîqetî dinyayê çi ye? Dinyayê ez û te zanin in û kes li vê dinyayê namînê. Va dinya ji kesî re namînê ku heger bima wej pêxemberê ummetê re bima Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Dibê hâzihi dunya kesa'a fec'alil a'mala ta'a wektesib xeyran bi ta'a şer'atel hâdî Muhammed. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Hâzihi dunya tezûl wel beqa fîha leyse yetûl kullu men fîha yeqûl kun şefî'î ya Muhammed. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala alîhi ve sahbihi ecmaîn. Yanî va dinyayê ku tu ji kê pirs bikî kalî 70 salî 80 salî tê bî te apo wela xalo te çi li vê dinyayê fehm kir we bî wela em hîn hînî zanî û niha jî emrê me bî şêst 70 salî ye. Binê çav xwe çolek e. We bî em cî da derbas bûn tew em bi wê emrê gî nehesiyan. Heqîqeta dinyayê va ye gelê misilmana eno çavê xwe qurçke veke tê qebrê gelê misilmana. Niha zarê me got em kişkî dişîne xwendinekê, em çi bê em xwe didine ber û seher dikin, dixwînê bi şev bir û dewrata jî mane pîr ciyekî şebab gê, wezîfake şebab bi dest kevê, bi tixtorekî bê, bi muhendizekî bê, bi istazekî bê, bi tiştekî bê, tu dişixulî jê re pîr mane û bi ciyekî xweş gînî. Eceb çira tu ji axiretê xwe re naşixulî gelê misilmanan? Em hew binê li kêlekê qebrê em cil li kefen me kemer me reke daxile me daxile qebrê. Wê çaxê bira Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dê gelê misilmanan. Ew însanê ku ji dinyayê xwe re şixulê ji axireta xwe re tiştek nekirî wê çi bêje? Yeqûlu ya leytenî qeddemtu li heyatî. Ya leytenî qeddemtu li heyatî. Xwezkî ez ji heyata xwe re bişixuliyama. Heyata te ne va dinyayê, heyata te li wê dinê ye gelê misilmanan. Heyata te li wê dinê, li wê dinê kê her. Bînê çavqurçonekê kê deşekê dike herî. De'w ew dinya ye gelê misilmanan. De'w ew dinya ye ka te jê re çi şixulê, te çi kar kir. Gote kete qebrê xwe ka ke bi erdê min te ji min re çi kir? Gote tiştek te hû hû ji dinyayê xwe re şixuley, te ji dinyayê xwe re kom kirî, te axireta xwe ji xwe bîr kirî, tê vê ayeta li te bixwe tê bê ya leytenî qeddemtu li heyatî, qaskê ez ji heyata xwe re bişixulem, heyata te ne va dinya ye, heyata te ew dinya ye gelê misilmanan. Gelê misilmanan ku însanek bîna niha me gotî talibek ku biresibê di behsê xwe de di çi tiştî de dibe veger hebe. Divê karî sê saleke din ê bixwînî ema ku tu mirî vegera te dinyayê nema heta bîr ya Rebî ez derbeke din ê ez ê helê ji nû de şûn de karekî xweş bikime, rindî bikime, nimê bikime, rocî bigirime. Vegera te nema gelê misilmanan be'd daketî qebrê. Însanî ku dixwaze mertebe bilind bibe cî şebab keve firdewsil e'la keve di cinnetê keve lazim bisehere le'enno Xweda Teala di Qur'anê Ezîm de dibê, Tetecafa cunubuhum anil medaci'i yed'ûne rabbehum xewfen we tema'a. Me got, talibî ku dixwaze ciyekî şebab gê, mertebake şebab gê, li dinyayê însan gişkî vî tiştî dixwaze, di seherê, di teebê. Kezalîk însan jî ku ey însanek dixwaze cenetê gerekê biseherê, biteebê. Xwe Teala tetecafe cunubuhum anil medaci'i yed'ûne rabbehum xewfen we tema'a. Seher dibin, nimê şevê dikin, rojê digirin, xisûsen duşem û pêncşeman, xisûsen sê roj mehê, va roj zivistanê. Îsan tişkî îbadetê tîra zêde bike gelê misilmanan pê mertebake xweş û dest nekeve gor emelê te gelê misilmanan. Got berî nedem îsan poşman bibe. Yewme yehsudu zari'ûne ma zera'û în ehsenû ehsenû li enfusihim we în esa'û febî'se ma sena'û. Got heger riya te çandinî kir kê wê çandinî xwe rakî, heger te rindî kir rindiya te ji te re ma, heger te xerabî kir xerabiya te ji te re ma. Mîna mesela me kurmancî dibê çê kir û xwe kir û xerab kir û xwe kir. Tu çê bikî emel rind e. Te dinyayê xwe xweş hin ji dinyayê xwe re şixulê ji axireta xwe re şixuliyayî. Te karî xweş kir, te hem Xwedê xwe rezî kir û hem jî tu ji dinyayê xwe te xwe mihtac nekir. Te her dinyayê kesebî. Ema tu dûm ji dinyayê xwe re şixulê te axireta xwe ji xwe re bîr kir, tê her dinya jî bixesirî gelê misilmanan. Xwedê Teala din di Qur'anê Ezîm de bê li axretê de munafese bira hebe. Wesari'u ecele bikin îlâ mexfire cî mexfiretê Rebbil Alemîn birine cennetê Xwedê Teala. Çi bi em dinyayê de em derrevin ka kîj kê dîtir top dike em axretê ji me hacêtir ne gelê misilmanan. Xwedê Teala din wesari'u wesabiqu sîbaqê kevin. Munafesê kevin di rindê de, te dî yek rindî dike dibêje ez rindê nakim, yek rojê dike dibêje ez rojê nagirim, yek Qur'anê dixwîne ez Qur'anê çawa naxwînim, yek dere tên wexta nimê canê dike çila ez narim. Bira va xîreta te re hebe. Çi tu însanekî dinê tu dinyayê tu dibînî perê xwe pir in, wela perê min pir in, eşkê bitehm, eşkê bişixwim peran pir top kim. Çi tu dinyayê re dirivî çi tu ji axretê re narivî gelê misilmanan. Heqîqeta dinê in û em têgihişkî deşêkin gelê misilmanan. Em hedefekî pêş xwe din in û em kê herne cem Hebîbê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bîbinin. Yekî tabiînan îctîhad pir dikir, zikrê Xwedê Teala pir dikir, selawat pir gotin, nimê şevê pir dikir, îbadet pir zêde dikir. Got bi şev got nigê xwe di teebyan got destê xwe li nigê xwe dixist got nigno û geştor û hevendê eshabê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi wan re êrişê hevendê Muhammed aleyhi selatu ve selam bibîne. Geşto xwe tu nê wan kî û tu nebînî wanî. Tişto xwe re rojî digirt, tu şev û pêşem digirtin, nimê şevê dikirin, Quran dixwendin. Ê te bînî wan nekim û tu bînî wan dibî. Digot nigno, xwe bigirin, qe em jî kê wan re herin xwe nê wan kin hevendê Hebîb Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Te bînî ji dinyayê re di teebî xwe ji axretê xwe re jî biteebîn gelê misilmanan. Va heqîqeta dinya. Hadihi dunya tezûl. Kê hebe wellahî bira malê dinê gêye te be kê dide şêk. Tiştek ji te re nemê xeyrî emelê te, got wextê ketê qebra xwe, emelê te tenê, tu emelê xwe tenê dimînin, ne pere dimînin, ne mal dimînin, ne zarê dimînin, ne kes karê nehfê li te bike xeyrî emelê te gelê misilmanan. Pir însan hene tu jê pirsî kî dinyayê dike deşê kî dibê em kê hey deşa dinyayê kin. Madama tu dinya tu zanî ji kesî re namînî tu kê deşê kî çira tu emelê xwe rind nakî. Ve gelê misilmana em emelê xwe rind bikin, çê bikin, ku em her ne huzûrê Xwedê Teala in, Xwedê ku ji me yî razî bê him li vê dinê him li wê dinê. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala.